Hevbendiya Demokratîk a Jinan a Bakurê Afrîka û Rojhilata Navîn di derbarê roja li dijî destavêtin û destdirêjiya di demê şer de daxuyaniyek da. Nadayê hinek xal rêz kirin, hinekê daxwaz rêz kirin û heman demê radigihîne. Tevahî destdirêjî û sûcê ku di dema şeran de li dijî jinan têne kirin taybet jî li Îraqê û li Sûriyê divê werine lêkolînkirin. Li gel wîna jî gerek sûcdar werin cezakirin werin darezandin. Ev di aliyê Netewên Yekbûyî de jî paşguh neyê kirin. Zagon werin derxistin, di demê şer de mexdûrên jin bêne parastin û heman demê kesên ku van sûca dikine û têne xelatkirin jî werin cezakirin. Bi boneya Roja Cîhanî ya li dijî destavêtin û destdirêjiya di dema şer de, Hevpeymana Jinên Demokratîk a Bakurê Efrîqya û Rojhilata Navîn NADA daxuyaniyek belav kir. NADA di daxuyaniya xwe de diyar kir ku rejîmên otoroter bi her rêbazî dixwazin jinê bê vîn û hebûn bihêlin û wiha got, Ji Bosnayê heta Kongo, ji Iraqê heta Sûriyê, ji Sûdan heta Filistînê heman trajîdî dubare bûye. Revandin, îşkence, destdirêjiyên komî, kolekirin û bazirganiya jinan li her derê cîhanê heye. Rûyên sûcdara diguherin lê bingeha wê wekî xwe dimîne. Tundiya di şeran de bi armanca kontrolkirin û hilweşandina sîstemek a avahiyên civakê ye. Bi taybetî jin û keçan wekî hilgirên nasnameya kolektîf û stûna tevna civakê hedef digirin. Ev yek ji zewaca bi darê zorê, fuhşa di bin gefan de, kurtaja bi darê zorê, destdirêjî, destavêtin û her wekî din Nada di daxuyaniya xwe de ev daxwaz rêz kirin. Vekirina lêpirsînên berfireh li ser sûcên ku di dema şerê çeteyên DAIŞ'ê li Iraqê, Sûriyê, şerê li Sûdanê û jenosîda li Xezayê, darezandina hemû sûcdaran di dadgeha navnetewî û navxweyî yên jêhatî û serbixwe, di hemû destûrê cîhanê de qebûlkirina tundiya zayendî ya di şer de wekî sûceke li dijî mirovahiyê ye. Fona Piştgiriya Cîhanî ji bo kesên rizgarbûyî were avakirin û ji hêla ajanseke navnetewî ya serbixwe ya Netewên Yekbûyî were birêvebirin. Mekanîznameyên parastinê yên taybet ji bo jin û keçan li kampên koçber û penaberan di bin çavdêriya serbixwe ya jinan de misoger bikin.